لی استانبولê doza di derheka girtina komala platforma me kuştina jinan rawestînin ji aliyê sedan jinan ve hat protesto kirin. Beriya çar rojan derbarê komala platforma me kuştina jinan rawestînin ku di sala 2010 de barmanca dijî kuştin û êrişên li dijî jinan ên li Tirkiye tê bikuşe û kiryarên bi vî rengî tomar bike habitibû da mezrandin bi tawana xebatên dijî qanûn û exlaqê dozat vekirin. Ji ber vê yekê jî bi sedan jin ji bo ku nerazîbûnên xwe bînin ziman li navçeya Kadıköy'ê kombûn û diyarkirin ku dozdê ji qanûn û dijî têkoşîna jinan e. Kadın cinayetlerini durdur. Dijî komala platforma em ê kuştina jinan rawestînîn duzek dijî hiqûqê hat vekirin êkî hezîranê darê niştinayekê heye em jî ji bo nerazîbûna xwe bînin ziman piştgiriya xwe bidin komalayê li vêrê ne. Ji sala 2016 over ve melêkolîn kirîne û tiştek nedîtiye li dîsa jî dûz vekirine. Eger li Tirkiye hiqûq hebe em bar dikin ev dosye bikeve. Li aliyeke din ve jî Nîhat Palandöken ji bavê Hêlîn Palandöken 17 saliya ji aliyê mêrekê ve hatibû kuştin jî tev li vê çalakiya nerazîbûnê bûye û ew jî ji bo piştgiriya komalê îro li vir e. Kadın cinayetleri duracak. Komedeya platforma em de kuştina jinan rawestînin ji bo me tê çi wateyê. Komeleyê ji serî pêda em tu carî tenê neheştin û her tim li kileka me bû. û ew rû jî em wan tenê nahêlin û em dê digel wan bimeşin. Asla yalnız bırakmayacak. Hêjayî gotiniye ku komale di nava 12 salan de li tevahiya Tirkiyê xwe birêxistin kiriye û êriş û tundiyên dijî jinan lêkolîn dike û tîne rojevê û wan tomar dike. Niha jî yekê hezîranê ji bo girtina komaleyê rûniştina dozê ya yekê li Îstanbulê de were dîtin û jinên li vir bank li hemû jinan dike da ku ew tev lê rûniştina doza komaleyê bibin. Min botanî Teng Amerika İstanbul